Ev rengê min rengê Amedsporê ye. Kesk û sor e. Ji bûna wî rengê min xweş e. Ez bi vî rengê re têm. Ewa! Amed! Silav û rêz ji bo hemû Kurd û Kurdistan û hevala em îro li stadyûm in em li ji bo Amedsporê hatine vira û înşallah hîvya Xudan înşallah bi ser keve. Em ji mada maça Amedê pir hez dikin ji bo welatê me ye, welatê me teslîm dike. Ne Diyarbekir tenê nîne me hemiya jî dike. Jim îro Amed ne tenê vir e, Bîngol vir e, Batman vir e, Mêrdîn vir e, Mûş vir e, Dêrsim vir e. Amed ne tenê sporekî ye. Amed dil e, Amed rih e, Amed can e. Serkeftin a me ye, serkeftin a me ye. Bak daha iyi anlamak lazım.